Belê temaşevanên hêja her li ser mijara avakirina devereke bê DAIŞ ji aliyê Tirkiye ve ji bo ku em bêhtir vê mijarê guftûgo bikin ha em ê biçin Nerwic li gel Mehmûd Biro siyasetmedar dema te baş be. Dema we baş, silav û rêz bo temaşevan û guhdaran. Mamoste her dem û demekê hin berpirsên Amerîkî radigihînin ku dem hatiye ku plana bê were cîbicîkirin. Di nerîna te de ew dem hatiye ku plana bî were cîbicîkirin? Bi rastî gengeşa vê planê zû de dibe û gelek caran jî siyasetmedara şîroveyê wê dan ku wê çê bibe çê nebe dereng dimêne lê ez bi xwe di baweriya min de dibînim ku planek nivîskî heye di li va zilhêzê dinyayê li gora wê dimeşin. Tewqîta wê jî bi rastî jî destê we de ye yanî ne destê me de yan jî destê hêzên Sûrî yan jî hêzên opozisyonê yan jî rejîmê de ye. Ev plana hana yan jî dewleta Turk heta. Ev plan di destê wa zilhêza de ye. Roja ku gotin wê bikin wê bikin yanî. Çarenûsa gelê Sûriyê bi giştî jî ketiye destê va zilhêza yanî. Îro biryar nemaye li nava opozisyonê yan jî li ber destê siyasetmedara yan jî li ber destê xelkê feqîr û hejara. Baş e mamoste, di narîna te de dan û standinên Cinêfê têk çû û agirbest li Sûriyê bi dawî hat ta ku ev berpirsên Amerîkî daxwaza cîbicîkirina plana bî dikin. Helbeta bandoreke wê pêngavê bi rastî heye yanî îro roj wextê ku agirbest ragihandin di wê demê de jî me got ev agirbesta hana wê dersedî bê nisbî bê Yan jî me got bi rastî jî kê wê neçê sêrî ji ber ku hin hêz hebûn di nava agirbestê de navê wan nehatibûne danîn ji aliyê Rûsyayê ve û hineke dî jî hebûn navê wan nehatibûne danîn ji aliyê Amerîkayê ve. Wate Sûriye bi giştî ketiye navbera çakûçê Amerîka û sindanê Rûsya de di warê çareserkiriyê de. Her çendî her du jî li gor derfeta xwe, plana xwe ya stratejîk alîkariya beşekî ji aliyekî û aliyê dî di hundirê Sûriyê de dikin, Lê milet Sûrî çarenûs bi giştî di nava destê va her du zilhêza de ye îro. Dibê ku bandoreke vê wextê kelem ketin pêşiya Cinêfê û rawestandina gengeşeya û diyaloga di ji rexê rejîma Sûriyê ve dibê ku bandorek giştî hebe ku hin sîgnalna rasteqîne bavêjê meydanê da ku fişarekê, guvaşekê bike ser rejîma Sûrî de û hetanîn hêzên din jî ê cor bi cor. Ku karibin vê plana wa stratejîk li ser xwe mikur bikin û amade bin ji bo pêkanîna wê. Baş e mamoste em ê werin ser mijara avakirina devereke bê DAIŞ ji aliyê Tirkiyê ve. Ev ragihandinên berpirsên Tirkî tê wê wateyê ku Washington yan Amerîka erê kiriye li ser avakirina devereke bê sînor ji aliyê Tirkiyê ve? Na, nayê wê watê di baweriya min de, ez bi xwe analîzeya min ê siyasî bi vî rengî ye. Yanî Tirkiye heta bikaribe yan jî bixwaze helwestekê ji xelkê bidê diyarkirin ku ez deverek aram dixwazim derveyî DAIŞ'ê. Tirkiye bi xwe ye ew ê ku ji bin ve alîkariya DAIŞ'ê dikir. Yanî klîp û vîdeo li ser hene. Tirkiye ew e ku bi deha DAIŞ'î di nava Stenbola û Anqerê de xwedî dike. Yanî divê bi çavê xwe ji vê negirin. Û carcî jî ya muhimtir ew e hevala hêja. Ku Tirkiya çendî va kara bike ne ji bo reşka çavê Kurda ye. Eger ji bo reşka çavê Kurda ye zêdeyî 20 milyon Kurd xak û dozek siyasî netewî li hundirê Tirkiya heye. Pêwist e yekem car ji wir dest pê bike. Lê planek wê stratejîk heye, bercewendek wê stratejîk heye taybetî dijî herêma Rojavayê Kurdistanê. Ji bo wê jî ew nakokiya û dijberayetiya milmilanî di nava wa û Partiya Karkerê Kurdistanê de, Ku îro jî PYD desthilatdar e di wê herêmê de hemû gengeşa wê ji bo vê meseleyê tê. Em vêna re çavê me bela û em baş hişyar in ji vê rastiyê re. Lê di baweriya min de Tirkiye wê nikaribe tiştekî stratejîk bo Kurda bike ji ber ku bi rastî dijminekî dagirkerî Kurdistanê ye. Ji aliyê dî ve jî li ba me gelek zelal e. Danûstandin li gel Tirkiye bi şêwazek siyasî, bi şêwazek dîplomasî tiştekî mafê her însanî ye, mafê her partiya siyasî ye, mafê her serokî ye di herêmê de. Karibin va têkiliyên dostanî yan jî cîrantî hebê, lê ku hate ser mesela çarenûsiya gelê Kurd, her kes ji me divê hişyar bê, wek mesela ku Serok Barzanî timî dibêje, doza gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bi şêwazekî aştiyana, bi diyalog were çareserkirin û beşê Kurd di ku Bakurê Kurdistanê de çarenûsa xwe bi destê xwe divê bidê, ne ku em jêr bêjin tê çi bikê çi nekê. Belê mamoste em ê werin aliyê Rûsyayê li gor narîna te gelo wê Rûsya bihêle? ku deverek di bin desthilata Tirkiyê li Sûriyê çêbibe? Di baweriya min de di vir de Rûsya bi tiştekî siruştî bi hikmê têkilbendiya xwe li gel desthilatdariya Herêma Rojavayê Kurdistanê wê dijber rawestê. Belê. Ev tiştekî zelal e yanî. Belê. Belê gelek spas ji bo Mehmûd Biro siyasetmedar ji Nerwc bi awayekî zindî li gel me bû gelek spas.